Pêştir çipkim ji nêrgiz û ji lala, ji nêrgiz û ji lala, ji nêrgiz û ji lala. Ez ê dor wê bipêçim bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala. Ez ê dor wê bipêçim bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala. Ez dil ketim wan çawa wê deqal ser gerdenê, wê deqal ser gerdenê, wê deqal ser gerdenê. Tu li ber dilê buhayî senadim malê dinê, tenadim malê dinê, tenadim malê dinê. Ji ekranên TRT Kurdiyê sibav xêr roj baş temaşevanên ezîz dawiya hefte bi straneke xweş bi dengê Mesut Yağmur îro jî dest pê kir. Temaşevanên ezîz em ê îro behsa bakteriyan, vîrusan û mîkroban bikin. Gelo ev candarên ku bi çavan nayê xuya dikin, xuya nakin, tesîreke çawa li jiyana însona, însanan, li tenduristiya mirovan dikin? Em ê îro yek bi yek li ser vê meselê sohbetekê xweş bikin. Win jî dikarin pirs û peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişînin. Telefona me 0506 657 53 62 kerem kin win jî pirsên xwe an jî peyamên xwe ji me re bişênin. Gelek mêvanê min hêja di stûdyoya me de ye. Kerem kin em xêrhatinê bidin mêvanê xwe paşê me dest pê bikin. Serokê Beşa Mîkrobiyolojiyê yê Zankoya Tibbê yê Zanîngeha Aban Îzzet Baysalê Profesor Doktor Muhammed Güzel Kurtoğlu. Hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê re be. Xwedê şer aziz. Çawa ye baş mamoste? Elhamdülillah. Hûn jî baş in inşallah. Ez jî baş im gelek spas dikim. Mala te ava. Spasî li ser we jî bin. Stranbêj Mesut Yağmur, saeta we xweş dest xweş. Muzîkşen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Sayim Ertem gelek spas dikim. Bînerên ezîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê kerem bikin ewilî em vêtira xwe temaşe bikin. Li gorî zanyaran li ku derê însan hebe ew jî li vir in. Tesîreke neyînî li jiyana însanan dike. Helbet em qala mîkroban dikin. Mîkrob wek bakterî û vîrus dibin du beş. Şer û pevçûn, têkiliyên mirov û heywanan, koçberî, avzê û çerav û qelebalix ji bo belavbûna mîkroban derfetên mezin in. Her wiha av, xurek, hewa û xwîn jî di belavbûna vîrus û bakteriyan de rol dilîzin. Lê bê van bûyeran jî ev mîkroorganîzma her tim li her derê hene û divê hebin jî. Vîrus û bakterî ango mîkrob car caran dibin sedema mirinên komî. Îja ew candarên bi çavan nayên dîtin ango mîkrob çi ne? Mîkrob candarên çawa nin? Mîkrob çawa û bi kîjan riyan dikevin bedena mirovan? Mîkrob çawa û ji aliyê kê ve hatine tespîtkirin? Cureyên mîkroban çi ne? Gava mirov navê wan dibihîze çima her tim fikrên neyênî tên bîra mirov? Mîkrob tesîreke çawa li tenduristiya însanan dike? Bakterî û vîrus bandoreke çawa li sihetê dike? Ji bo mirov xwe ji mîkrobên nebaş biparêze divê çi bike? Antîbiyotîk kêrî mîkrobên nebaş tên an na? Hebûna mîkroban ji bo pergala bedena mirovan kêrî çi tên? Ji bo alema zanistê girîngiya mîkroban çi ye? Dîroka mîkroban digihêje heta ku? Bersivên van pirsan û agahiyên hîn zêdetir tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Belê mamoste tu dîsa ser sera ser çava re hatî. Em ê îro behsa mîkroban, vîrusan û bakteriyan bikin. Lê di serî de ez dixwazim ji te bipirsim ev zanyar, ev candarên ku bi çavan nayê dîtin çi ne? Yani çima em wan nabînin mamoste? Û tiştê ku ez zanim li her derê ne. Lê di serî de em behsa wan bikin. Mîkrob çi ye mamoste? Belê. Siba ê temaşevanê me yê ezîz siba wan giş bi xêr be. Mîqrob tabî wexta navê wan em dibihîzin hemen em ditirsin. Em dibêjin kî ecêba nexweşî çêdibe. Aslında ez ê dawiya barnemayê de ji eviya jê zêdî se bêjim. Mîqrob ê gelekî wan dostê însana ye, dostê tabîatê ye. Em ji wan netirsin ya. Em ji wan gerek netirsin. Ê dijminê însan ê nexweşî çêdike ê kêm e. Ê zêdetî ê pir aslında dostê însana ye. Heta bi çava nayê dîtin. Ana ez tişkî bêjim, mesela ana divê kaxida destê min de yê mîkrofona ser mîkrofonê gelekî mîkrob hene. Li ser kaxidê, ser vê masê, ser sehpayê çiqa alet û edewat li vira hebe, li ser gişa bi milyona mîkrob heye. Bi milyonan. Bi milyona mîkrob. Ana mesela wexta tenefûs dikin, di nava hewayê tenefûsê de jî mîkrob hene. Mîkrob li her derê ne. Feqet ev mîkrob giş hemî nexweşî çênake. Feyda wan jî hene. Em ê înşallah bi programê de, bernameyê de em ê qala wan jî bikin. Gerek mere ji mîkroba netirse. Mîkrob ne dijminê însana ye. Mîkrob wexta em dibê mîkroorganîzma di nava wan de bakterî heye, di nava wan de vîrus heye, parazît heye ve mîkotîk enfeksiyon, mîkotîk yanî mantar. Em jê re dibêjin. Ew jî çeşît çeşît e, cûre cûre ne. Van mîkroba gelekî wan fayda wan çiqa jî însana çêdibe, aqwa jî jî zerara wan jî însana çêdibe. Feqet ê zerarê dide însan kêm in, ne pir in. Gerek em wan baş nas bikin. Sadece em wan çawa xwe kari hemet bikin, hemetiya wan çawa îcab dike, em ê li ser vê meselê bisekinin îro înşallah. Yan te got em ê xwe hemet bikin mamoste. Hûn profesorê vî karî ne mamoste. Di nav hûn zanin dema hûn lêkolîn dikin hûn zanin kîjan mîkrop ji bo însanan, ji bo tenduristiya însanan baş e an ne baş e. Lê em însan em ê çawa zanibin mamoste? Yanî em her tim dixwazin xwe ji mîkroban biparêzin. Li go te jî te got li gorî me mîkrop nexweşî ye. Yanî di nav gel de jî wiha wisa tê zanin. Em ê çawa yan ew mîkroboyên ku tu dibêjî ne baş in, em ê çawa xwe ji wan biparêzin? An jî em ê çawa wan nas bikin? Wexta în însan nehatibû dinyayê, mîkrob li dinyayê hebû. Heta em ji dinyayê herin jî mîkrobê dîsa li dinyayê hebe. Çunkî însan wexta xwe hemet bike çawa hemet bike? Tabî paqijî tişkî pir muhîm e. Îro mesela em dibêjin mîkrob en fazla derbasî însana dibe bi desta derbas dibe. Gerek mere destê xwe baş hemet bike, dewamli destê xwe bişo û bi beslenma xwe gerek mere dîqat bike. Însanê wexta nexweş be mere gerek pir temasiya mere li wana gerek çê nebe. Wî şeklî gerek mere xwe hemet bike. Ancak tu çiqa xwe hemet bike jê dê mîkrob dewamlî di tabîatê de heye. Ev van mîkrobê di tabîatê de eger canê însan qewî be wê çaxê vî mîkrob tu car zerarê nade însana. Ê zerarlî jî ê xerabî jî çêdibe ew jî wexta dikeve canê însan eger parestîna însanê Min sîstema însanê saxlem be, wê çaxê tesîra wan jî çênabe. Çunkî wicûdê însan jî gora wan programlî ye. Xwedê Teala wer wisa çêkiriye. Çuqa mîkrob têkeve canê însan jî di canê însan de hucrê canê însanê ê parestînê jî qarşî mîkroba me re Mucadele dike ev yê haya me jê tune ye tabî. Em na em nabîzin jî eba mucadele dikin wan ji ortê radixin. Li vira tabî însan gerek temîzlixiya xwe, paqijiya xwe û ê en muhîm jî destê xwe, dest şuştina xwe berî wexta piştî xwarinê, berî xwarinê gerek diranê xwe Devê xwe baş paqij bike, bi firçelamiş bike. Tiştê wisa nezafet yanî tebîzlixî eger însan dîqat bike wê çaxê jî mîkrob zerar nade însanan. Îca mamosta tu dibêjî zerar nade yanî em dikarin bêjin mîkrob însanan nexweş nake. Yanî mesela bakterî û vîrus însanan nexweş dike ne wisa mamoste? Bakterî jî. Yanî cudahiya wan ferqa wan çi ye? Mîkrob, bakterî û vîrus mamoste. Bawer im gelek kes vana tevlî hev jî dike. Tabî ferqa wan ew e. Mesela bakterî bi tenê kare xwe pir bike yan nesla xwe dewam bike. Mesela di ortamê de cîkî mesela eger tiştê xwarinê hebe li ser wan pir dibe. Meywe, sebze pir dibe. Ama vîrus ne wisa ye. Vîrus dikeve canê însan li hucreyê însanê, di hucreyê însanê de pir dibe. Yanî fabrîka vücudê însan qulanmiş dike. Heta nekeve hundirê hucre vîrus pir nabe. Yanî baxliyê însan e. Eger vücudê însan saxlem be vîrus qolay qolay nexweşî çênake. Bakterî li derve jî pir dibin wexta derbasî însana dibe ew jî di hundirê însana de pir dibin. Tevî xwînê li canê însana bela dibe wê çaxê jî tevî însan nexweş dikeve. Ama Însan, vücudê însan wexta qewî be, wexta saxlem be, îmmün sîstema wî, ev van bakterî jî, vîrus jî, mantar jî wexta têkeve canê însan a, canê însan qarşî wî mucadele dike, bi rehetî nikare nexweşî çêbike. Ya wexta nexweşî çêdike mutleqa Uzur di canê însan de ye. Mutleqa însan xwe baş li baş li xwe nanere, canê xwe hemet nake, temîzîxiya xwe, beslenma xwe hemet nake, wê çaxê mîkrob li cûra jî firset dibîne û nexweşî çêdike. Îca ew mîkrobên û vîrusên ku têdikevin bedena me re mamoste. Yanî wê çawa ji bedena me re derkevin? Hin kes antibiyotîkan bi kar tînin. Lewra di welatê me de jî bikaranîna antibiyotîkan gelek zêde ye. Mixabin heta êdî sînor dayîn yanî ê ku antibiyotîk bi mala wan de heye cî de dîsa nadin wan. Ji bo ku ev mesela hebkî were safîkirin. Lê di nav gel de jî fikreka wisa ye hin kes mesela nexweşî dikevin dîsa antibiyotîk venaxwin, ranajin antibiyotîkan. Yani em karin bêjin antibiyotîk kêrî vîrusan tê an jî nayê? Aslında antibiyotîk ji bo çi ye? Normalde tu antibiyotîk hîç negire jî vücudê însan eğer parestînê immün sîstem em jê re dibêjin hücreyê immün sîstem saxlem be ew bi heqê wan mîkroba tê. Feqet em nizanin vî însan immün sîstema wî saxlem e ne saxlem e. Em nizanin doktor tabî mecbûr dibîne dibê kî ev ye jî destekleme yanî bî destek tedawî antibiyotîkê didine kî Ew jî alîkî din de van mîkroba pirbûna wan engellemiş bike kî însan vücudê însan ew hücreyê însanê savunma vücudê însana jî ji heqê mîkroba bê. Yani bir nevi alîkarî alîkariya wan dikin aslında. Yani antîbiyotîk wexta em didin nexweşiya alîkariya vücudê savunmayê hücreyê savunmayê dike. Feqet eger bir însanekî Vücuda wî saxlem be, îmmün sîstema wî qewî be, wê çaxê antîbiyotîk nexweşî jî di zeman de bi xwe ber vücud rehet dibe. Kare bi wî mîkrobî perçe bike çunkî mîkrob dikeve canê însan ew jî wan mîkroba digire perçelemiş dike yanî ji ortê radikin ev wan mîkroba nikare pir bibin. Nikare pir bibin wê çaxê ji ortê radibe ji xwe. Belê. Îca piranî zarok mamoste te gotiya bi riya distan Bêtir bi ji distan em mîkrob û vîrus berbelav dibin. Belê. Bi rastî dema ku mekteb vedibin piştî havînê cî de nexweşî jî dest pê dikin. Bila ku zarok nizanin pir xwe hemet bikin, distê xwe bişonin. Belê. Yan di mekteban de mesela em ê çawa zarokan perwerde bikin di vî alî de? Em mezin em zanin em distê xwe dişonin, em xwe hemet dikin. Lê canan dema ku nav zaroka de berbelav dibe em nikarin pêşayî bigirin. Ana zarok dîsa jî Yani ez bawer im zarok belav dikin ev dê û bav eger dê û bav yani li zaroka gora yani baş li zaroka binere tiştê wan tiştê temîzliya wan paqijiya wan bîne cî zarok qolay qolay nexweş nake. Yani zarok wexta tabî nexweş dikeve wê çaxê ne mîna însanê mezinekî him parestîna wan û sîstema wan pir gelişmiş nebûne ew rehet nexweş dikeve. Heta ji destê me re hebe me re kare zaroka tembî bike. Yani zarok destê xwe bişo însanê wexta dikuxu nêzîkî wan nebe Xwarina xwe vexwarina xwe lê hemet bike tiştê paqij bixwe tiştê li nav çarşiyê de rastgele li ser seyar saticiya nexwe çünkü li wan dera bi desta e. Yani bi rehetî nexweşî nake. Wexta nexweşî dikeve jî zarok ana çawa nexweş dikeve? Zarok vücuda wan hîn mîkroba baş nas nake ya. Pir nexweşî dikeviya yani pir nexweş dikeve wê çaxê vücudê wî însan wî zarokî wî mîkrobê nas dike. Wexta wî mîkrobî wî vücud nas kir carek dinê jî wî mîkrob wexta têkeve canê însan Sîleh di canê însan de çêbûye. Immün sîstem qarşî wî mîkroba sîleha çêdike. Dikare xwe biparêze. Dikare xwe biparêze. Feqet eger cara ewilî wexta mîkrob dikeve canê însan, wicûd wî nas nake ya. Wicûd wexta wî mîkrobê nas neke hinkî nexweşî çêdibe. Feqet cara duda, cara sisiya têkeve canê însan jî parêz quwetlî ye. Yani immün sîstem quwetlî ye wî ji heqê wî tê der. Eger ew li beslanma xwe, temîzlixiya xwe dîqat neke, çer dibe, wicûdê wî jî, immün sîstema wî jî zehîf dibe. Wexta zehîf dibe wê çaxê jî çer dibe, nexweşî pir daha rehet li canê wî bela dibe. Mesela zarok, ez dibêm zaroka mutleqa gerek hereketlî bin, sporê bikin. Spor jî mesela parestînê quwetlî dike. Wicûdê însan saxlem dike. Yani dewamlî di malê de be zarok, Hereket tune be, sadece bi xwe çaxê parestîn zehîf dibe. Her tim li ser telefon, tablet. Tabii telefon, tablet mesela hereketsizlik em jê re dibêjin. Ew wicûdê wî zehîf dikeve wê çaxê hîn daha rehet nexweş dikeve. Feqet zarok li derve bi, gerek zarok jî bi axê temas bike, bi heywana temas bike. Yani çünkü însanê bi nava heywana de mezin bibe pir çeşît bakterî jî dibînin, pir çeşît vîrusa jî dibîne. Canê wî dielime. Yani vücuda wan nas dikin ne wisa? Wan nas dikin. Hîn qewî dibe. Yani eger tu zaroka ji axê hemet bike û ji soqaxê hebet bike û nava heywana de hemet bike, nava însana de hemet bike, mîna însanekî di fanosê de mezin bûviye, çaxê tabii ki nexweşî pir daha şîddetlî çêdibe. Piran bi rastî jî hin dê ez bêjim ne bav pir ewk dikim mamoste pir aqlê wan li ser zarokê wan e. Mesela cana li parka dibênim zarok ji xwe re dilîze weke te jî te got nav axê de ye yan zarok ji xwe wisa mezin dibin jî te distê wan paqij dikin an jî tiştek dixwe mesela devê wan qirêj dibe dîsa devê wan rûyê wan distê wan cî de paqij dikin yan nahêlin ki ew qirêjbûn hevkî di laşê wan de di cilê wan de bimên cî de cilê wan diguherênin. Dê û bavê dibê qey başî ji zaroka dike asta xerabî ji zaroka dike. Xerabî dike. Yani zarok gerek di nav axê de jî temas bike di heywana mesela îro bilima îlima îro dibê çi? Dibê zarokekî di mala wan de evcîl heywan, heywanê di malê de hebe, mesela pisîk, kûçik veya işte kanarya, çûk, çûk mesela di malê wan de be, ew wan zaroka vücudê wan qarşî mîkroba hîn daha qewî dibe. Ji bo çi? Çünkü ew heywana jî flora em cê re dibê mîkrob wan re jî hene. Ev temasa zaroka bi heywana mîkrob dikeve canê wî, canê wî mîkroba nas dike. Gora wî sîleha çêdike. Gora wî di vücudê de xwe sihemet dike, savunma çêdike. Vücudê wî zarokî ji vücudê tu car mesela temasî heywana nebe hîn quwetlî ye. Em jê re dibê mesela bronşiyal astim. Yani za zaroka mesela bronşiyal astim çi ye? Wexta zarok di çûkdaniya xwe temasa heywana, temasa miya, temasa bizina, temasa çêleka nebe, vücudê wî mûyê heywana nas nake. Mesela hûn derin doktor dibê wele viya bûye bronşiyal astim gerek di malê de çiqa tiştê herî hirî hebe ji malê derxin. Çunkî hirî jî alerjî çêdike. Ama wexta zarokî de ev nava hiriyê de mezin bûye vî zarok wê çaxê wicûdê wî hiriyê nas dike qolay qolay alerjî çênabe. Yani dê û bav jî gerek vana zanibe. Tabii ki temizliği önemli ye fakat aşırı hassasiyet em jê re dibêjin yani pimpirikşî jî ne baş e tişkî wisa ne baş e. Te mijar anî ger ser mijarekî gelekî xweş mamoste zarokên niha pir alerjîk in. Ji her tiştî alerjî alerjî çêdibe mamoste. Sebeb wî ye ew e. Yani tê bîra min mesela diyan bavê min ji me re ew çêçikê biçûk hebû mamoste. Belê. Wana ji me re ji pazarê dikirîn tê bîra. Dikirîn e. Rebena piştî roja jî dimirin yan tê bîra min. Tabii. Çûkê me hebû. Hema hûn pê dilîzin. Ere me ji xwe re dilîz paşê rebena ew bûn nexweş bûn ji xwe. Pir ewk nedibûn lê tê bîra min em heta ve re em li derve dilîstin nav axê bûn em topê dilîst. Tabii. Yani lê zarokê niha dibînim. Yanî ji xwe jiyan jî êdî ne wisa jiyan jî guherî yanî êdî dê û bav jî nikarin pir zarokê xwe berdin derve. Lê aneka zaroka dinirim nexweşiyên cûr bi cûr bi wan re derdikeve. Ji her tiştê alerjiya wan çêdibe. Ji her tiştê ji xurekan ji weke te jî got ji mûyan astim çêdibin. Heqeten Xwedê Teala alîkarî bide dê û bavan em dibêjin. Em ê bi mijara xwe dewam bikin mamoste lê em ê ji dîsa ji Mesut Yağmur Stranek godar bikin kerem kin. Yağmur saat xweş. Gelek spas dikim. Dest xweş. Belê mamoste em dewam bikin. Belê. Te behsa mîkroban ji me re kir. Te got mîkrob li her derê ne. Anika di stûdyoyê de jî milyonan mîkrob heye, bakterî heye. Mixa biborin mîkrob heye tenê. Îca em jin mamoste can em dixwazin em ev mîkroban em dixwazin bikujin. Dema malê paqijî dikin mamoste. Em dixwazin her derê paqij bikin. Lê te jî tu dibêjî ev mîkrob yani hin ji wan baş in Hin ji wan jî ji bo me bi fêde ye. Yanî tê ji bo jinan çi bêjî mamoste ê ku weke me pir paqijî dikin, dixwazin her derê mala xwe paqij bikin û mîkrobek li derekê nehêlin. Mesela tişkî bêjim ana mesela ne ji mîkroba ba me nikarîbû mast bixwara. Mast. Mast. Me nikarîbû penêr bixwara. Me nikarîbû kefîr bixwara. Me nikarîbû turşî bixwara. Me nikarîbû nan bixwara. Giş balî mîkroba ye. Di saya mîkroba em vana dixwin. Yani her mîkrob ne zerarlî ye. Her mîkrob ne dijminê me ne. Yani mîkrob gelekî wan aslında dostê însana ye. Dostê tabîatê ye. Eger em van mîkroba gişî ji ortê rakin aşırı yani em jê re dibê temîzlixî û aşırı hassasiyet wê çaxê jî Vücudê însan zehîf dikeve. Nikare mücadele bike. Mamoste, maddeyên kîmyewî bi deterjanan em her derê paqij dikin. Tabii işte ev aşırılık her zaman tişkî zerar e. Yani tabii ki paqijî xweş e, temîz e ama yani pir jî bi yani em bütün mîkrob çuqa mîkrob le heme ji viya re em ji tibê de dibêjin sterlîte. Sterlîte tişkî yani çuqa mîkrob e em gişa dikujin. Ancak li ku sterîl ji ku lazim e li emeliyatxanê de lazim e. Wexta însanê emeliyat dibe wicûdê wan em vedikin gerek mîkrob nekeve wira. Wê çaxê sterlîte lazim e. Feqet li derve ana mesela roviyê însan de bi milyona heta bi milyara mîkrob hene. Devê însan bi milyara mîkrob heye. Pozê însan, çavê însan, li ser çermê însan bi milyara mîkrob hene. Vana giş feyda wan di yani em jê re dibê flora. Feyda wan jî însan re ye. Mesela ê di roviyê însan de ne ji wan mîkroba be vîtamîn çênabe. Vîtamîna çê yani? Vîtamînê A vîtamînî mesele mîkrobê di röviya de ew çê dikin ji vücud ji vücud lazim e. Veya ji tiştek ecebe ne Tabii A vîtamîn çê dike û mesele dîgestîvê sîndirimê de yardımcı sîndirimê dibe yardımcı dîgestîvê dibe. Ya mîkrob fayda em jê re dibe flora. Ew probiyotîkê ku em dixwin mamoste dema ku roviyê me de mîda me de problem heye. Ew jî bakteriyên baş zêde dikin ne wisa? Tabii ê baş zêde dikin. Yani mantiqa wê ew e. Tabii ê baş zêde dikin. Feqet ê zararlî jî gerek em wan baş nas bikin. Yani çawa nas bikin? Her însan tabii nikare nas bikin. Feqet normal bir însanekî normal gerek paqijiya xwe, xwarina xwe, tiştê teze bixwe, mesela tiştê li malê pir kevn bibe, xera dibe, bîna wan xera dibe, wana jî gerek bere nexwe yani ev ya zerar dide canê însanan. Çünkü di wê durumê de ê xerab, mîkrobê xerab hîn pir dibin. Wexta pîr dibin vücut nikare heqê wan de bê. Feqet îro bîlim dibêje kî roviyê însan mejuyê însan yani mejuyê duda ye. Yek mejûkî însan aqilê mejuyê însanê ye, mejuyê duda jî rovî ye, roviyê însan e barsaq. Ji bo çi wisa dibêje? Çünkü ev xwarin û vexwarina paqij, temîz, tiştê helal, em jê dibê helal mesela tiştê heram jî zerar li yekî Xwedê Teala heram kiriye. Helbet, helbet. Belê. Wexta însan bixwe, roviyê însan tiştê baş di vücudê însan de çêdibe, wê çaxê sînir sîstemiya însan, immün savunma sîstemiya însan jî qewî dibe, hîn jî însan baqil dibe. Mesela îro îlim dibêje ke nexweşiyê baliyê asabiyê, nörolojî, ji wan nexweşiya hin kenekî baliyê roviya çêdibe. Yani rovî flora wira xera dibe, Flora roviya xera dibe, lema vî nexweş çêdibe. Ez florayê benzetmişî çi dikim? Mesela hûn derin sînemayê, salonek sînemayê, 300 400 qoltix hene. Tu derekî qoltix giş çije ne. Ne wisa? Giş çijî ne. Yani ciyê vala tune ye. Tu nikare la rûnî. Ama wexta te nerîkî qoltixek vala be tu derin li we rûdine. Ne wisa? Flora jî were ye. Flora wexta di canê însana de li ser hucreyê însan de rûniştine wa mîkrobê wan mîkrobê faydalî li ser wira giş çijî dike cihê vala namîne li derve wexta li derve bi xwarinê û bi vexwarinê mîkrobê zerar têkeve canê însan dere di nerî cî tune ye. Cî tune ye yapişmişî wira bibe wê çaxê nikare nexweşiyê çêbike. Demek kî ew flora yanî ew mîkrobayê di canê însan de faydalî mîkrobê ji derve tê qarşî wan me muhafeze dike. Çavê însan mesele. Ev carê li florayê pozê însan ew ye ji florayê ye. Ana wexta mesele em nefesê digirin ya bi poza. Wezîfa poz çi ye? Wezîfa poz hewa wexta mere ji derve digire mîkrobê di nava wê hewayê de be, partîkulê tozê di nava wê hewayê bê, wan mûyê di hundirê poza bi wan digire, nahêle here jêr. Wan li hewa digire. Kes mesela jê dikin dibe ew nekin yani ew jî. Tabii. Ê guha jî wisa ye. Belê. Mîkroba digire û tozê tozê digire, hewa eger sar sar be, hewakî sar be, Wexta dere cîgera zerar dide însan, zerar dide cîgera wê çaxê tevî zatûrê çêdibe. Ev wî hewayê çawa dike? Wî hewayê di poz germ dike. Germ dike. Eger hewa nemsiz be yani hewakî hişk be, nem tê de tune be, ew ya jî nemlendirmîş dike. Bine çuqa çend wezîfeyê wan hene. Xwedê Teala çi xweş amade kiriye. Çoka xweş Xwedê Teala çêkiriye. E, şimdi wexta insan pozê xwe mesela xera bike, ew mekanîzma wira xera bike. Ez dewamlî dibêjim mesela ev pamoxê dixin guhê xwe ya. Ew jî zerarê zerarê dide florayê. Belê. Eyn wisa ye. Wê çaxê tu yê mekanîzmayê wexta xera bike. Cixare Mesela cixare wexta tu vedixwe, cixare ew solunum sîstemî em jê re dibê aqçiyerê de mûyê mûyê hundirê aqçiyerê dewamlî hereket dikin. Hereketa wan bi belxemê çuqa mîkrobê çûye jêr bi belxemê derdixin, davêjin. Îja wexta tu cixarê vedixwe, cixare vî hereketî mûyê ji ortê radike. Ji ortê radibe çi mîkrob heye di aqçiyerê de disekine. Lema em dibên cixarê venaxwin. Zerar dide însan. Yani işte însan wexta vê mekanîzmayê bielime zerar nade wê mekanîzmayê. Wê çaxê çawa mekanîzma ji xwe xwe dişuxile Xwedê Teala wîsa wîsa çêkiriye. Qarşî mîkroba bi xwe ber mücadele dike, mîkroba ji ortê radike. Mîkrobê zerar lê wexta têkeve canê însan wan nas dike. Yani Xweda Teala ji xwe her tiştî fikiriye Tabii. ne mamosta wextê Em mekanîzmayê diye. em mekanîzmayê xera dikin. Ara ez dibêjim mesela em li dinyayê aslında mêvanê mîkroban in. Çünkü berî wexta însan nehatibû dinyayê jî mîkrob li dinyayê hebû. Asıl dünya dünya wan e. Gerek em Mamosta tu wilo dibêje em dünya ji wan re bihêlin û hevî. E tabii yani şê bi rawere ye. Ne dijminê însana ye aslında. Dostê tabiyatê ye. Gelekî wan ha, gelekî wan. Ê nexweşiyê çêdike hindik in, ne pir in. Pir kêm in, belê. Gelekî wan feyda wan ji tabiyatê re. Mesela ez tişkî dijî bêjim. Îro li mîkrob mesela tabiyatê de tune ba. Wexta pelê waş pelê dara wexta biweşiya pûş nedibûn. Çürümüş nedibûn yani. Wê di xwezayê de bimana. Tabii wê wer li wan wira bima. Însan û heywan wexta Ku mîkrob tune wefat bûne. dikin, wexta dimirin, Belê. em wan dixin bin axê ne wisa? Belê. Ax wana çer dike, yani organîkê wan ji ortê re dönüşüm, Hêdî hêdî ew geri dönüşüm. xera dibin û Xera dibe, perçelemiş dibe. Têdixin nav, têdikeve nav avê, axê. Nav axê wenda dibe. Belê. Eger mîkrob tune be, ne laşê însan ne jî laşê heywana di tu car çürümüş nedibû. Wê çaxê dünya karîbû me Dünya bûna weke çopê mamosta Tabii. bifikre yani. Yani geri dönüşüm hani di ana diye geri dönüşüm. Guherîn yani çêdibe. Guherîn aslında mikrop guherina tabiatê jî li ormanê li dünyayê guherina tabiatê jî fayda çêdike. Îro tu cî tunekî mikrop tune. Tu her uzayê li uzayê istasyonê jî mikrop heye. Li wirat heye, ji xeynî dünyayê jî heye. Xeynî dünyayê jî û cê yaşam hebe, cê heyat hebe mîkrob jî li wira ye. Tu dere qutuba, qutubê dünyayê li wira jî. Tu here bin bahrê cê kî ro negiya jê wira, li wir jî mîkrob heye. Yani mîkrob tunekî Cê ku ro lê tune ye jî mîkrob hene yani. Tabii ro tune bi jî eger li wira heyat hebe, Heyat hebe, canlî hebe mutlaka mikrop jî li wir heye. Anka wisa mamosta tu behs dikî weke li derdora xwe dinirim yanî nabînin li dije ye derdora. Em çavan nabînin. Em wan çavan nabînin dije ye anika. Belê. Lê cureyê wan heye mamoste yanî mikrop ez behsa ew kê nakim ê ku bi zerar didin an jî zirarê nadin. Wekî din cureyê wan hûn çawa fam dikin? Cureyê wan ana tabî ev meslega be ye. Yanî fêdeya wan jî diguhere li gorî cureyê wan. Şimdi wexta vücudê insan zayîf bikeve Ê normalde mesela ji zerarê nade însan ya ew jî dibe ew jî zerarê dide însan. Em xwe baş biparêzin. Tabii gerek hûn baş biparêzin. Ez jî em wan nas dikin. Em wan wexta nexweşî çê dibe em wan mesela nas dikin kîja nexweşî, kîja îlac tesîrî wan e, kîjan etkîlî ye, kîjan ne etkîlî ye em gişa nas dikin. Ew meslegê me ye. Feqet em bira gerek em wan baş nas em guven yani baweriya xwe bi îlimê bîne. Em însan baweriya xwe bi bîlimê bîne. Antîbiyotîk mesela. Antîbiyotîk jî feyda wan yani eger mere bi bilinçsiz kullanmış bike zerar ji feyda pirtir de çêdike. Heta mîkrob jî qarşiya antîbiyotîka vücudê xwe degiş dike. Zamanekî mîkrob mesela qarşiya antîbiyotîkê tesîrli ne antîbiyotîk wî ji ortê radixe. Tu dinere zeman derbas dibe vî mîkrobî vî antîbiyot qarşî wî antîbiyotîkê ji xwe re zirx çêkiriye. Antîbiyotîk tesîrî wî nake. Ji bo wilo dibêjim mamoste mesela hin Direnç kes çêdibe. hin kes dibêjin ji ber vê yekê em antîbiyotîka venaxwin. Çiqa em antîbiyotîka vexwin. İşte rast gerek gerek venaxwin. Erê yani bedena me nikare xwe biparêze. Tavsiya doktora tune be kesinlikle antîbiyotîk gerek nexweş bi xwe ber nexwe. Û ev tişt jî heye hin kes mesela dest bi antîbiyotîkan dikin Baş dibin mesela ew nexweşî derbas be xwe baş hîs dikin. He hêj ew qutiya antibiyotîk xelas nabe lê dibêjin baş in û venaxwin. Tabi ev ya zerar e. Ev jî zerar e ne wisa? Antibiyotîk wexta eger me dest pê kir heta vî qutiyê biqede gerek em wî antibiyotîkê biqedînin. Em baş bibin jî nexweşî derbas bibin jî gerek em vê qutiyê biqedin. Ji bo wê çi? Çunkî eger tu di nîvî de Vî antîbiyotîkê terk bike, vî bakterî carek din wexta wicûda însan de nexweşî çêdibe, wê çaxê eynî antîbiyotîk tesîrî wî nake. Ew jî qewî dibe, vî antîbiyotîka xwe degiş dike. Îja ana mesela bi gora tewsiya doktor e gerek mere antîbiyotîkê bixwe. Mesela ne wek mîna êşê ye. Antîbiyotîk mesela ser vîrusa etkîlî nine. Antibiyotik li ser bakteriya etkili ye. Virüs mesela karşı antibiyotika qewî qewî ye. Yani antibiyotik tişkil wan nake kî sermayê însan wexta serma dikeve ya nezle. Gelekî wî nexweşiyê sermayê sebebî wî vîrus e aslında ne bakterî ye. Wextê em diçin doktor mesela mamosta xwîna me digirin ku vîrus hebe antibiyotik nadin me o zaman. Nadin. Wextê bakterî hebe antîbiyotîk. Bakterî hebin antîbiyotîk. Lê di nav gel de jî ev jî şaş tê zanin. Vîrus hebe dibe em antîbiyotîkan bixwin. Ne gelek kes jî wisa zanin. Tu car antîbiyotik tesîrî vîrusan nake. Kesinlikle. Yani vîrus îlacê wan ayrı ye. Antîbiyotik tesîrî wan nake. Antîbiyotik em çawa tewsiye dikin? Wexta nimûneyê însan mesela qirika wî nexweş ketiye, surintî em jê re dibê. Tê laboratuvarê em dişixulin em dinerin ha vî mîkrobê heye di canê wî. Em wî mîkrob di laboratuvarê de em test dikin. 30 heb, 40 heb antîbiyotîkê be mesela destê me de ne. Em gişa test dikin. Kîja antîbiyotîk vî mîkrobî dikuje, kîja nakuje. Em giş rapor dikin. Em giş rapor dikin, em didin doktor. Doktor li rapora me dinere, dinere ha vî antîbiyotîkî bi viya etkîlî ye, viya ne etkîlî ye. Kîja etkîlî ye wiya dide. Yani antîbiyotîk rastgele gerek bere nexwe. Eger mere bixwe kesinlikle zarar e. Mutlaka tavsiya doktor a. Yani vatandaş mutlaka here doktor, doktor wexta tavsiye kir got vî antîbiyotîkê bixwe wê şexê gerek bixwe. Ew jî wexta antîbiyotîk başlemiş kir heta dawiyê jî gerek wê qutiya wî mesela heft roj e, heftakî antîbiyotîk gerek biqede. Pir zarar de bedena mirov mamosta antîbiyotîk dema ku em nexweş bikin antîbiyotîkan vexwin yanî doktor jî bide yanî. Zerara wan a zirar dide yan? Zerara wan a en mezin bakterî qarşî wî qewî dibe. Mesela nexweş henin li yoğun baximê wan nexweşê me mesela pir nexweşê wanî wenda dikin mesela wefat dikin. Erê. Li yoğun baximê dimîne mesela pir dimîne carna mehekê du meha sê meha li yoğun baximê dimîne. Antîbiyotîk dewamlî digirin yanî wan. Mîkrob li wira wexta Çêdibe mîkrobê zerarlî, em wan test dikin, em dinerin kî çiqa antîbiyotîk di destê me de heye, van mîkroba qarşî wan antîbiyotîka giça direnç çêkiriye. Dirençlî. Tu îlaç tu nebe kî em wî ya tedawî bikin. Ev ya jî rîsk e. Niye? Ya ji bo çi? Bilinçsiz em dibê yani bilinçsiz antîbiyotîk mere wexta qulanmiş bike kesinlikle Bakterî qarşî wî direncê çêdike, eger vî bakterî zemanek din wexta nexweşî çêbibe, eynî antîbiyotîk tu bidî wî nexweşî jî tesîr lê nake. Yan divê em xwe baş biparêzin ne wisa mamoste? Belê. Yanî heta ku ji sîstemê were em paqijiya xwe baldar bin, mala xwe em bi xwe paqij bihêlin her tim. Loma antîbiyotîk em navê çi ye bakterî û vîrus her tim li ber me ne yanî em her tim xwe çiqas xwe baş biparêzin bi ya wayî baştir e mamoste. Bi rastî ji xwe em dewletê yanî em xelkê misilman in mamoste yanî di dînê me de jî paqijî heye. Rojê beş pênc cara min destmêj digirin. Destmêjê digirin ji xwe dema ku em destmêj digirin laşê me hemûyan paqij dibe. Lê ji xeynî dînê me pandemî jî nîşanî me da ku paqijî çiqa muhîm e ne wisa mamoste. Yanî ji we bipirsim ji xeynî paqijiyê pandemî çi şanî me da mamoste? Ev ya jî heqeten siwalek önemlî ye. Yanî pandemî tabî li dinyayê de gelek zerar jî çêbû ama feyda wan jî çêbû. Feyda çi ye? Feyda ka ewilî bîlim Yani baweriya xwe gerek em bîlimê bîne. Bîlim zêde bû. Yênî tiştê nû yani ürünê biyoteknolojî em jê re dibên. Gelekî ürün çêbû saya pandemiyê. Heta tiştê îro tune bû mesela berê berî pandemiyê tune bû vê dawê çêbû. Mesela aşî. Belê. Gelek kes yeqîn nakin. Gelekî aşî mesela ji saya pandemiyê aşî. Em aşiyê baş me çêkir. Û mesela di dinyayê de çiqa însanê bi bîlimê re îştixal dike giş bi hev re şixulîn. Yani îtihad kirin. Ew jî fayda pandemiyê ye. Wexta pandemiyê de jî me mîkroba hîn jî baş nas kir. Ha demek xuyê mîkroba jî kare de giş bibe. Heta îro mesela nexweşî çênedibû ji vî vîrusa. Çawa bû vî vîrus nexweşî Pandemî çênedibû yani. Pandemî çênedibû. Evet. Çawa bû ev ya me mekanîzma wan me fam kir. Yani tiştê baş em elimî pandemiyê tabî kî em naxwazin pandemî çêbibe. Pandemî tişkî zerar e. Gelekî însan bi pandemiyê de wefat kir. Feqet eger însanê baqil, însanê baş bişixule vî felaketa pandemiyê jî tiştê nû. Dielimin teknolojiyê nû dielimin ürünê nû kare çê bike kî me çê kir yani. Ev jî tişkî önemli ye. Yani hemû dünya bû yek ne wisa mamoste. Bele hemû dünya bû yek. Ew yekîtî me cara ewil dît dünyayê de yani mesela nayê bîra min li gorî emrê xwe ez difikirim nexweşiyeka wisa min nedîtibû. Yani berê her tim çêbûye nexweşî û pandemî navûn baştir zanin li dünyayê her car çêbûye. Lew aşî hatiye çêkirin, îlaç derman hatine dîtin lê gelek kes jî mesela ji wan aşiya yeqîn nekirin mamoste. Yeqîn nekirin. Aşî li xwe nexistin. Mesela êdî mesela krîza dil pir zêde bûye mamoste. Gelek kes dibêje ji ber wan aşiya ye. Hin kes dibêje di pandemî de ez nexweş ketim, hîn jî tesîra ew nexweşî li ser min e. Lê tu dibêjî gelek em baweriya xwe bi îlmê bênin. İlmê bînin. Yani hûn doktor in, hûn pisporê vî karî ne mesela gelek kes jî li ser vê lêkolîn kir. Hemû dinya lêkolîn kir mamoste ne tenê Tirkî û aşiyên nû derxistin holê. Lê gelek kes Weke ku pisporê vî karî ne xeber din mamoste. Belê. Sûcê davêjin aşiyan, Aşiyê, sûcê belê. davêjin nexweşiyan, sûcê davêjin dermanan. Hûn li ser vê mesele çi bêjin mamoste? Hê jî ev mesele nehatiye safîkirin. Tabii. Hê jî ev fikir û raman di nav xelkê de heye mixabin. Belê, ev ya tabî tişkî ne ilmî ye, sadece hani propaganda, kötü propaganda bi jê re jê re dibin. Asıl aşî eger tune ba, Di pandemiyê mesela milyonek însan wefat kir. Eger aşî tune ba 5 milyon însan wê wefat bikirina kî di tarîxê de di dîrokê de jî evî pandemî însana diye. Mesela 1918 de wexta birincî a ewilî cîhan herbî dîse pandemî çêbûye. Di resmî qaydê resmiyetê de dibê 5 milyon însan wê çaxê bi pandemiyê de wefat kiriye. 5 milyon. Nüfusa dünyayê Tabii wê çaxê. Wê çaxê nüfusî düşük bû. Di 5 milyon qayda resmiyetê de însan wê çaxê wefat kiriye. Eger îro jî aşî tune ba ez texmîn dikim 10 milyon jî belkî însan wê 10 milyon jî wefat bikira. Aşî çawa kir aşî? Aşî însan Tamamen ji nexweşiyê derbas nekir, yalnız kêm kir. Tesîra wê kêm kir. Tesîra wê kêm kir. Mesela eger aşî tune ba hîn wê zêde şîddetlî derbas biba ve gelekî nexweşê jî wefat bikira. Tişkî zerarlî tune. Ama dibêjin ki işte efendim aşî vî zerarê çêkiriye. Vîrus bi xwe wê tiştê dibê zerar ya vîrus jî wê zerarê çêdike. Dibê mesela kalp krîzî. Yani kalp krizi balî aşî nine. Tiştekî pir cahil e. Mesela lêkolîn kirine mamoste. Virüs bi xwe Erê. Virüs bi xwe damara xera dike. Damara xera dike kalp krizi tetiklemiş dike. Ev aşî wî virüsê kêm dike. Yani eger aşî nebaba wî virüs têketa canê wî însan. Şîddetlî nexweşî çê bikara wê çaxê hîn daha rehet wê bimira însan. Yani tiştê îro dibêjin sûcê aşê kesinlikle tişkî wisa tune ye. Tamamen propaganda xerab e yani. Ji xwe lêkolîn kirine li ser krîza dil. Beriya pandemî ji ser sedema krîza dil ku ê ku dimirin yanî ji ber krîza dil zêdetir e mamoste. Piştî pandemiyê kêmtir e. Yanî bi rastî mesela mena derdora xwe dinere gelek însan ji krîza dil diçe rehma Xwedê dimre can dide mere dibêje a ji ber pandemî ye. Ya bi rastî her tim yanî însan ji krîza dil dikarin bimirin ne wisa? Ana mesela korona em dibê korona vîrus. Bere. Hîn jî heye. Hê jî heye ne wisa? Hîn jî heye. Ana em serma digirin mesela tê em test dikirin em dinerin korona pozîtîf e. Korona heye. Ama nexweşî derbas dibe mîna grîbê, mîna nezlê. Ji bo çi? Vücudê însan jî artık wî vîrusê nas kir. Dikare xwe biparêze. He, hink nexweşî derbas kir nas kir, hinka jî aşî kir nas kir. Çünkü aşiye fayda aşiyê çi ye? Vücud wî mîkrobî nas dike. Gora wî sîlaha çêdike. Bi aşiyê re jî ew mîkrob didin bedena me. Tabii. Nasıl mantıqa Ew aşiyê? mîkrob didin ji xwe aşî giş mîkrob in ama wexta di dikeve aşiyê çêdikin tesîra nexweşiyê ji ortê radikin. Yani mesela ev virüs nikare nexweş çê bike, sadece vücut bir virüse nas dike. Yani kimliga wî antijenik yapı em jê re dibêjin muhafaza dikin, sadece patojenîte em jê re dibêjin, tesîra nexweşî em ji ortê radikin laboratuvarê, em dikin aşî, em didin insana. Saet xweş mamoste. Em ê dewam bikin bi mijara xwe. Em ê hîn li ser pandemiyê hebkî bisekinin. Loma di nav gel de gelek şaşî heye di ser vê meselê de. Dixwazim ser aşiya ji hebkî bisekinim. Em ê dîsa ji Mesût Yamir straneka xweş godar bikin. Kerem kin. Min zuha bû dil şikest ji bo te De were axîna min de were jana min. Ez ji bo te xwîna min zuha bû Dil şikest ji bo te De were axîna min De were cana min Bûm stran bûm awaz Bûm elbet ji bo te Bûm evîn bûm hêvî Bûm ez ji bo te Xwîna min zuha bû Dil şikest ji bo te De were axîna min, de were jana min. Saet xweş Mesut Yağmur gelek spas dikim. Belê mamoste em dewam bikin beriya stranê me behsa pandemiyê behsa aşiyan dikir. Te got bi aşiyê re jî hin mikrop didin bedena mirov. Tê bîra min ez jî aşî bûm mamoste piştî aşiyê du roj sê roj ez hebkî wilo bêhal ketim mamoste gelo Sedema ew mîkroban e ji bo ku bedena me mîkroban nas bike te got mîkrob didin. Sedema ew mamoste. Loma gelek kes ji tirsa vê ya jî aşî nebûn mamoste. Aşî tiştekî wisa ye. Aşî mesela em jê re dibên sorik hanê bi kurmancî sorik qizamiq. Belê sorik. Aşiya qizamiqê mesela. Em pandemî jî wisa ye em ser sorika bisekine. Genelde gelê me sorik baş nas. Erê baş zanin. Sorik bi vîrusê çêdibe. Vîrus. Em vê vîrusê Em digirin di laboratuarê de ser vî vîrusê em dişuxulin. Vî vîrus wexta dikeve canê însan çawa nexweşî çêdike, çawa dikeve canê însan em wan rêya jê ortê radikin. Dikeve canê însan ema nikare nexweşî çêbike. Em vê vîrusê yani vîrusa sorika em di laboratuarê de tesîra wan a nexweşiyê ji ortê radixin. Tabi ev vana giş çalışmayê bilimê ye. Ji ortê radixin feqet vîrus kimliga wî yani naskirina wî em muhafaza dikin. Ji bo çi? Wexta ev vîrus me xist canê însan kî bi aşî, em ji re dibê aşî, dikeve canê însan, însan dinere ha vî mîkrobekî nû ye. Vî mîkrobekî nû ye. Hemen hücumê wî dike. Yani hücrey immün sistem hücresi lenfositler, em jê re lenfosit, hücumê wî dike. Vî mîkrobê ji ortê radike, eynî zamanda vî mîkrobî dixe hafiza xwe. Hafiza, yani hücrey hafiza heye di vücudê însan de. Yani qeyd dike. Hard diskê de qeyd dike. Divê ev mîkrob şeklê wî wisa ye, özelliğê wî wisa ye, wisa ye, wisa ye gişê qeyd dike. Gora wî sîleha çêdike di vücudê însan. Ev hafiza hücresî heta însan li heyatê de be jî li canê însan de vî hafiza hücresî muhafeze dibe. Ji ortê ranabe. Yani vücud tişkî wisa ye cena Xwedê Teala wisa çêkiriye. Hafiza bedena me jî heye. Hafiza bedena me re. Wexta ji derve vîrusekî sorikê derbasî me bû, haya me jê tune tabî, derbasî me bû, vücud wî nas dike, canê me wî nas dike, hemen hücumî wira dike, Vî vîrusê ji ortê radike, nikare nexweş çêbike. Çunkî sîlah çêkiriye, tedbîrlî ye. Ana mesela van rade te dê Îsraîl, Îran li hev dixin yanî herb hene. Îran füze davê Îsraîl, Îsraîl jî tebî hawa savunma sistemiya wan heye, füze li hewa bela dikin ne wisa? Ew jî teknolojî geliştin. Wexta füze tune ba, Ev savunma sistemiya ji bo çi çêbira? Çê nedibû. Dernediket holê ya. Dernediket ortê. Ev rûdinin insanê bilimê dibêjin ki ya dibê sibê du sib yekî füzekî. wexta avêt welatê me. Ka em vê fuzê em ê çawa ji ortê raxin li hewa? Teknolojîkî geliştirmiş dikin, ne wisa? Hewa savunma sistemî wexta fuze tê ew jî ji vira derdikevin li hewayê per, perçe dike na, nahêle zerarê bide însan. Eynî vücut immün sistemî jî wisa ye. Vîrusa nas dike, fuza nas dike gora wî savunma sistemî çêdike. Eger aşî wexta mesela sorik însanê sorikê derbas bike ji milyonê yek du du SSP em jê ra dibêjin supakut sklerozan panensefalit. Nexweşî çê dibe. Ê wîrus ketiye canê wan nexweşî çê bûye ne aşî. Ji aşiyê çê nabe. Ji wîrusê nexweşiya ê sorikê wîrus. Ev supakut sklerozan panensefalit çê ye yanî tamamen Melekeyê mejûyê însan ji dewre derdikeve. Însan sadece mîna bîtkîkî, mîna yanî laşkî li ortê dimîne. Namre jî. Huzur çêdibe. Ne wisa? Yanî ji milyonê yek însan wer çêdibe. Ama wexta aşî çibe wî zarokî me re aşî bike, Tu car sorik nikare wî canê wî de nexweşî çê bike, vî nexweşî çê nabe. Hani em jê re dibên zona mesela. Zona jî wisa ye. Hani zona an hîn jî çê dibe, însan yextiyar dibe ez zona bûme. Zona çi ye? Çima Stresê wan çê dibe ne wisa? Çima çê dibe? Zona ev sû çiçeğî em jê re dibêjin. Nexweşiya sû çiçeğî wexta di zarokî de însan derbas bike, 20 sal şûnde, 30 sal şûnde wexta însan yextiyar dibe, Wexta immün sîstema însan zayîf dikeve, ew vîrus di canê însan de xwe vedêşe. Û dîsa derdikeve. Dîsa derdikeve, zona çêdike. Ev vîrus ecêb in mamoste. Tabî, zona çêdike. Bax di canê însan de xwe xwe gizlemiş dike. Derên dirê hucrê sînir a xwe gizlemiş dike. Ema eger însan aşî bive, ew vîrus nikave nikare têkeve hundirê hucra xwe gizlemiş bike. Ji ortê radibin, zona jî çênabe. Yani însanê wexta di zarokî sû çiçeğî aşî bibe zona li wan çê nabin. Ê derbas bive ji wan re zona çê dibe. Ê sorika derbas bive SSP nexweşî çê dibe binere. Yani fayda aşiya pir in. Aşî tişkî pir nêmetekî mezin e. Bele. Mere gerek zarokê xwe kesinlikle aşiyê wan îhmal nekin. Erê yani hindê bav jî Ev jî bûye weke moda mamosta. Tabii. Hindê bav dibêje em zarokê xwe aşiyê nakin. Tabii. Yani hakikaten jî Ev cehaletî baş e yani. ku ere cahiltiyê baş e ku em li ser vê mesela me taybetî sekinî mamoste. Belê. Îca em behsa mîkroban dikin mamoste yani li ser mijara me îro ev e. Dîroka mîkroban meraq dikim. Yani Belê, ev ew jî muhîm e. mîkrob ji kengî ve hatine kifşkirin tu dibêjî beriya Însanetî yan beriya ku însan werin dinyayê, mîkrob ji xwe li dinyayê bûn. Dinyayê bûn. Dibêje em ê ji dinyayê biçin, ê mîkrob dîsa li dinyayê bimînin. Ji aneka di stûdyoyê de ew qazên ku ez dest didim, di ser wan de dahî mîkrob hene, li her derê ne. Yanî ev tişt ji kengî ve hatiye kifşkirin mamoste? Dîroka wê çi ye? Wexta mîkrob hîn li dinyayê kişf nebûbû jî însan Mîkrob bi saya mîkroba heyata xwe dewam dikir. Ne wisa? Mesela me mast dixwar, penêr dixwar, însanê berê jî mast dixwar. Esil di tarîxa me de yanî di dîroka me de cara ewilî Îbnî Sîna qala mîkroba kiriye. Îbnî Sîna. Îbnî Sîna kî ye? Aslında Îbnî Sîna alimekî îslamê ye. Feqet tişkî xerîb e me Îbnî Sîna nas nekiriye. Biner Îbnî Sîna kitaba wî El Qanûn fî Tib 700 sal li Ewropayê bi beledê Ewropayê di mektebê tibê de ders kitabê, kitabê derzê xwendin dane. 700 sal. 700 sal. Tişkî îlginç bû İhsan Fazlıoğlu, mamosteyê İhsan Fazlıoğlu hûn zanin. Bele. Di bermeda bernama xwe de carekê tişkî wisa îlginç ku go me go hele ecêba li Tirkiye li welatê me pisporek heyekî li ser İbn Sîna şuxulî be. Me araştirmiş kir li Tirkiye yek pisporekî me nedî. Çima acaba yani? İbn Sina nas ê li ser İbn Sina şuxulî be yek bilim însanekî li Tirkiye me nedî. Me li ku dî? Çar heb pispor li ser İbn Sina şuxulî me li Tel Avîvê dî. Tel Aviv. İsrail. Dîsa. Çar heb. Pispor li ser Îbnî Sîna şixuliye. Ku me hinkî dî jî araştirmiş kir me nerikî El Qanûn fî Tib kitabî, kitaba wî deh cara tercumeyê Îbranîce bûye li Îsraîl. Yani ji Îbnî Sîna faydalanmiş bûye. Em xwedî dernakevin mamosta Em xwedî dernakevin. Peki İbn Sina kitaba wî El Qanûn fî Tib hîn hîn jî ana li fakulte de ders kitabî ye ne ders kitabî ye. Hêjî. Li Tirkiye cara ewilî ev kitaba tercüme kirine Tirkî kir hezar û ji 2017 de. Yani neh sal berê. Pir dereng e yani. Neh sal berê hatine tercüme kirin. Kê tercüme kir? Rehma Xwedê lê be Ömer Anlar, Profesor Doktor Ömer Anlar, ew jî nörolojî profesorê. Pir dostekî min bû. Rehma Xwedê lê be çar pênc mah berê wefat kir. Wî tercüme kiriye. El Qanûn fî Tib cara ewilî. Mala wî ava yani. Tabii. Heta na kes nefikiriye. Ev ya ne qusurê me ya ana. Qusureke mezin e. Qusura mezin e. Yek jê yek jê mesela İbn Sina ilk cara ewilî wî qala mîkroba kiriye. A duda ez ê bêjim. Piştî Îbnî Sîna sê sat, sê sedsal derbas dibe, sê sedsal, heta çar sedsal derbas dibe, wexta Fatîh Sultan Mehmet, mamostê Fatîh Sultan Mehmet Akşemsettîn. Belê Akşemsettîn. Cara duda wî qala mîkroba kiriye. Akşemsettîn kî ye Akşemsettîn? Aslında Akşemsettîn navî wî Muhammed Şemsettîn bîn Hemza. Navê wî esil ev e. Belê. Muhammed Şemsettîn bîn Hemza yani bavê wî Hemze. Çima dibên Akşemsettîn? Leqabê wî Akşemsettîn. Kincê spî li xwe dikir. Şaşika serê wî spî bû. Riya wî spî bû. Simbêlê wî spî bû. Nan giş spî bû îja xelkê jê re digot Akşemsettîn. Yani Şemsettînê boz. Hani bi kurmancî dibêjin ya. Ev ya leqabê wî ye. Akşemsettîn Eynî zemanda li ser tibê jî şixulîne. Kitaba wî li ser tibê. Navê kitaba wî çi ye? Maddetul Heyat Kitabut Tib. Du heb kitabê wî muhîme ye. Wexta Osmanlî van kitaba li fakulteyê tibê de kitabê derzê bûn. Dihat xwendin. Akşemsettîn çi dibêje di kitaba xwe? Dibe kî hin nexweşî henin derbasî însana dibe bi toxuma derbas dibe. Toxum. Tabi wê çaxê mîkrob tune ye. Ev toxuma bi çavan na nadîtin. Çavan nayê dîtin. E. Nexweşî nexweşî bi wan toxuma derbasî însana dibe. Min qala mîkrobê kişte mîkrob ev e. Cara ewilî wî cara duda wî qal kiriye. Akşemsettîn jî degerê me ye. Ew jî alimê İslamê ye. Bele, bele. Me ji vana ji bîr kirî em derin alimê pê Akşemsettîn, pê İbn Sîna 300 400 sal şûnde Mîkrob tespît kirine em navê wan dibêjin. Em li ê xwe xwedî dernakevin. Em ê xwe xwedî dernake. Ha. Wexta mîkroskop tabî îcat bû, mîkroskop wê çaxê me mîkrob bi çava dî. Artık em çava dibînin. Em ana vîrus. Tabi em vîrusa jî bi çava dibînin. Em bakteriya jî bi çava dibînin bi saya mîkroskopê, saya wan aleta. Em parazîta jî bi çava dibînin û em mantara jî bi çava dibînin. Saya teknolojiyê. Me dev ji teknolojiyê berdayî, alemê îslamê dev ji teknolojiyê berdayî bi hev ketine, tarîxa dîroka me jî bi hev ketin, li hev xistine. Ev îlim aliyê batiyê de zêde bûye tabî. Ama cara ewilî wexta van temelê vê îlmê aslında degerê me çêkirine. A sîsya jî Sabuncîzade Şerafettîn, ez ê qala wî jî bikim, dîroka mîkroba hane em dibêjin ya. Belê. Ev Şerafettîn Sabuncîzade Şerafettîn ew jî wexta Fatîh Sultan Mehmet 1450 di wê salê de li Manîsa Darüşşifa yê Manîsa baş tabîbê wira bû. Li wira baş tabîb bû. Cerrah bû ew jî eynî zeman de. Sabuncî Zade Şerafetîn di dünyayê de cara ewilî panzehîr wî çêkiriye. Panzehîr. Panzehîra a tûpişka a mara wî çêkiriye. Çawa çêkiriye? Berê li ser heywana şixuliye. Neriyê ha vê panzehîrê li heywana tesîrliye. Dawiyê gotiye gerek li ser însana jî. Denemîş bikim kî eger fayda çêbibe wê çaxê ez ê bidim însanê nexweşê, ez ê bidim xizmetê. Ê kîja însan xwe feda dike? Wî xwe feda kiriye. Li ser canê xwe, li ser canê xwe diceriband nerîha Canê wî cê cî yani em ê şaxê Sabuncîzade karîbû bimra jî. Ji bo îlmê heqîqeten. Ji bo îlmê xwe feda kiriye. Fedakariyeke mezin e. Di dunyayê de hî îlim adamî hîç kes canê xwe kobayê olarak kullanmış nekiriye. Heywanan bêtir ew dikin. Li ser heywanan dişuxulin. Ema li ser însanan jî lazim e ew faz bîr faz îkî çalışması em jêr dibêjin. Erê. Sabuncîzade Şerafeddîn li ser canê xwe jî vî panzehîrê denemîş kir. Nerinkî heqeten fayda wî çêdibe wê çaxê li însanlixê di nexweşiyê de qulanmiş kir. Bine ilimekî alimekî were ye. Di dunyayê de di dunyayê de îlk cara ewilî wî viya keşf kir. Gotiyekî Sabuncî Zade Şerafeddîn dibê wexta nexweşîkî li beldekê bela bive dibê xwe hemet bikin. Çawa hûn ê xwe hemet bikin? Nimêja xwe li mala xwe bikin. Nerin camiyê. Îbadet û xwe, taata xwe li camiyê nekin. Çunki derin camiyê însan temas dibin. Li mala xwe bikin. Û silavê xwe ji dûr de bidin. Ji dûr de silav bidin. Û devê xwe, pozê xwe bi paçika qapat bikin, bigirin. Yani aslında maske, mesafe, hijyen û dibê destê xwe pir bişo. Destê xwe pir bişo bine Şerafetîn ta di wê çaxê hîn pandemî mandemî tune bi wê çaxê savunma însan çawa xwe gerek hemet bike rê me daye. Bele. Em viya jî nizanîbûn. Em viya jî nû nû dibe. Bine asil em dîroka xwe Tarîxa xwe na, dîroka xwe na de em zehîf in yanî maalesef. Belê mamoste me behsa dîroka mîkroban bikin. Bi rastî mijareke xweş e. Bala min jî gelekî kişand. Tu jî tu pir xweş behs dikî mala te ava. Em ê dîsa Mesûd li benda me ye. Em ê dîsa ji Mesûd stranek godar bikin paşê me dewam bikin. Kerem kin. Belê. Piştî ez û te dûrî hev ketin Gulê di baxçê min hemû çirmisîn Piştî ez û te dûrî hev ketin Hêsrê çavê min qet nesekinîn Ax piştî te te yar dinya li min heram be. Ketî xewna min xewne vîna min Nîvê şevê da şiyar bûm ji xewê da Nabe sibe yar min nabe sibe Ew şevên tarî bê te derbas nabe. Ax piştiya xerabe, ax piştî te yar Ezraîl canim bibe, ax piştî te yar bera qiyamet rabe, ax piştî te yar dunya li min heram be. Gelek spas Mesut Yağmur. xweş. Belê mamosta pir wextê me nema. Hêdî hêdî dixwazim mijarê jî em bidin hev. Te behsa dîroka mîkroba dikir mamoste. Em bi wê dewam bikin dixwazim. Belê. Yani tabi ev şahıs sê heb şahıs önemli heqeten mühim e. İbn Sina, Akşemseddin û Şerafettin Sabuncuzade. Sabuncuzade. Bana li ser ilmê pir tişt. Tabi sadece ev ninin. Mesela îro li ser ilmê şuxulî İslam, alimê İslamê pir in. Îro di dönema me de mesela ez dixwazim kî Ezîz Sancar Xoca jî ez li vira zikir bikim. Belê, ew jî pir muhîm e bo me. Degerek me me muhîm e. Divê em xwedî derkevin. Ezîz Sancar Xoca tabî îro li dinyayê de meşhûr e. Ji welatê xwe jî hez dike, însanê xwe jî hez dike. Ji Mêrdînê ye, ji Stewrê ye. Ji Mêrdînê ye, ew e, ji hemşeriyê me ye ew jî. Gerçekten tiştê önemlî, tiştê muhîm kişf kiriye, li ser DNAyê şixuliye. Wexta ez hîn di fakultê de telebe bûm, 1986 de. Belê. Kurê xaltiya wî texmîn dikim, kurê xaltiya wî bû, xocê me bû, mielimê me bû. Ji malbatê te yanî ev. Evet, ji mielimê me bû, di fakultê de jî Xocê me bû yanî mielimê me bû. Ezîz Sancar dawetliyê fakulta me kiribû. 1986 de. Maşallah. Wê çaxê ez di fakultê de sinifa duda de bûm. Hat ji me re qala DNA'yê kir. DNA yani genetik. Wê çaxê tabî ev mesela DNA'yê tişkî nû bû. Dinyayê kes nizanîbû. Belê, gelek kes Li welatê me ji xwe li memleketê me kesî nizanîbû. Qala DNA'yê kir, tişkî wê çaxê tebî me çok pir textîr kiribû. Min jê re got, min got xoca tu axwa ilimekî însanekî wiqa mezin e. Çima tu nayê welatê me, memleketê me bişoxile? Tişkî xweş ji min re got, got înşallah ez ê rokê ez vana gişa bielimim. Ez ji destê min bê ez ê însanê memleketê xwe jî vê ilmê derbasî wan bikim. Bine 1986 a Ezîz Sancar Xoca viya ji min re got. Yani merev tiştekî ji xwe re bike armanc mamoste merev dawiyê de dike ew tişt. Ama garek em vana bielimin. Li welatê me tiştî wisa tune. Heqeten jî zeman derbas bû Ezîz Sancar Xocê me ödül girt tu zanin. Ne wisa? Dünyayê de ödül girt. Nobel ödülü. Nobel ödülü girt. Û ana jî heqeten heta ji destî wî tê kî yextiyar bûye, heta ji destî wî tê ev tiştê zanebe derbasî gencê me dike. Gelekî telebê welatê me Yani ji ülka me li cem wî tişt dielimin. Dest avêtêne bine soza xwe anî cî. Xwedê jê razî be. El fakulte Bolî ez dekan bûm. Ev van amfî ders dersxanê nû mesela me çêkir. Me yek dersxanekî navê Ezîz Sancar Xoca da wira. Ana nav wî lûra heye. Bele. Divê navê Ezîz Sancar amfîsî. Tabii yani însanekî ew jî degerê me ye. Gerek em wan ji bîr nekin. Xwedî derkevin Ve ez ji gencê me re ez gencê me re jî wisa tewsiye dikim kî di rêja van însana de gerek bimeşin. Belê. Û di rêja ilimê de bimeşin. Baweriya xwe bi ilimê bikin. Ji bo welatê xwe bi feyde bin. Yani tiştê bi cahîl ortê her tişt her kes dibêje televîzyona derdikeve dibê wisa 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 feqet tişkî îspat tune ye li ortê. Baweriya xwe bi wan neke. Baweriya xwe bi ilmê bike, gerek em baweriya xwe bi ilmê bikin. Kî dînê me jî ji xwe di Quranê de belkî sed cara dibê aqil bikin, fikir bikin. Ne wisa? Aqlê xwe kullanmış. İlim jî ji aqlê tê ji xwe meriv difikire. Belê. Aqil çawa ye? Aqil jî wisa ye. İşte gerek mere ispat, ilim bişuxule, ser bişuxule. Sadece tiştê em bibîzin, em bê viya bi reya ew em em ê xeta bikin. A jî tiştê ku em sos medyaya civakî em dibênin, em tiştê jî yeqîn nekin êdî. Herî dawî veya dixwazim ji te bipirsim mamoste. Te behsa ciwanan kir, ana jî piştî hêdî êdî ê heyama tercîha dest pê bike mamosta heta dawiya havîn ez bêjim. Tu ev beşa ku Tu bûyî profesor mamosta pisporê vî karî yî. Tu jî li Zanîngeha Bolu Abant Îzzet Baysalê niha dixebitî. Tu ciwanên ku dixwazin vê beşê hilbijêrin, tu ji wan re çi tewsiye dikî mamoste? Wele ez ciwana re viya tewsiye dibim. Ev ciwan Bera kî tercîh bikin an jî we wisa bipirsim ji te. Ji kîja meslegî hez dikin bira wî meslegî tercîh bikin. Belê. Yanî tewsiya dê û bav eger bi zora dê û bava tercîh bikin ez texmîn dikim wê xeta bikin. Beşa mîkrobiyolojiyê mamoste. Eger di tib mesela tib eger bixwîne ji tibê hez bike însan wexta tercîha Tibê bû. Eger bixwazekî dewamlî bi ilmê, bi araştırmayê îştîgal bike, wê çaxê mîkrobiyolojî ez tewsiyeyî wan dikim. Çunkî alana me mîkrobiyolojî dewamlî degiş dibe. Piştî meraq jî dixwaze ne wisa ma? Tabii eger meraqê wî ilmê hebe, araştırmayê de hebe, kesinlikle mîkrobiyolojî tam gora wî ye kî puanê me jî zêde ye yan ne kêm e. Belê, belê. Ana 8 heb asîstanê me hene. 8 heb. Giştî puanê mezin hatin wira qezenc kirin li cem min dixwîne ana eğitima me eğitima wan didin. Giştî pir jê hez dikin. Ji mîkrobiyolojî hez kirine hatine. Ama însanekî jê hez neke bi zora çewra xwe dê û bavê xwe tercîh bike ev ya di heyata xwe de memnûn nabe û başarili jî nabe. Newsa. Tabii. Giş meslek giş wisa ye. Meslek giş wisa ye. Kîja meslekî hez dike ez ji dê û bava re jî dibêjim. Ez vira tewsiya me ji dê û bava re jî ye. Tu car zarê xwe wexta eger ew hez neke bi wî meslekî zorlamiş nekin. Ew di heyata xwe dewam lê mutsuz bin ve başarsiz bin. Belê. Kîja meslekî hez dike dê û bav gerek di wê meseleyê de zarê xwe yönlendirmiş bike. Ew ê çaxê jî ew zarok ve mîna Azîz Sancar Bibe bîlim însan e. Ê bi serkeftî bibin ne wisa mamoste. Yani heqeten mera dema merev ji karê xwe hez neke, dema merev karê xwe bi hezkirinê neke ew kar pir zor e. Û dema merev zanîngeh jî diqedêne merev dibe 22 23 salî. Piştî wê demê jî gelek însan nikarin dîsa bixwînin ji nû ve dest pê bikin. Dîsa haziriya ezmûna bikin. Ji ber ji ber vê yekê jî ê ku dixwazin mîkrobiyolojiyê jî bixwînin ciwanên ku dixwazin bira hişê xwe bidin serê xwe bifikirin û li dê bavê xwe nenerin ji bo her beşê jî dibêjim bûya wayî bera biçin zanîngehan. Gelek spas dikim mamoste hîn wextê me heye hepkî herî dawî tê li ser mîkroban çi bibêjî? Herî dawiyê ez ê mesela çend heb tewsiye me hene. Belê. Bida berî şîvê û piştî tuwaletê mutlaqa ve mutlaqa destê xwe gerek em bişon. Belê. Belê. Tişkî önemlî ne. Dest û şuştin pir önemlî ye. İnsanekî ji xwe eger bi nimêj bi taat bi ji xwe pênc cara Destê xwe canê xwe dişo yani ew tişkî xweş e baş e. Ê nimêj nek jî berî şîvê û piştî tuwaletê mutlaqa ve mutlaqa destê xwe gerek bişo. Ev Dest şuştin pir muhîm e. Pir muhîm e. Mîkrobê zerarlî wisa derbasî însana dibe. Ê zerarê dide însan. Kê ew ji kêm in yani ha ez biya dîsa bêjim mîkrob gelekî dostê me ne. Û aşî gerek em îhmal nekin. Dê û bav gerek aşiyê zaroka ê bebeka kesinlikle ihmal nekin. Yani di tesîra medyayê fira falan filan de nemîne. Mutlaka aşî tişkî baş e. Mutlaka bibe. Ala ez viya dibêjim mîkrob aslında bi çava nayê dîtin tişkî çûk e feqet di tarîxê de dîrok de gişkirine. Gelekî gelekî medeniyet li ber mîkroba ji ortê rabûye. Belê. Tarîxê de mesela dîrokê de bixwînin heqeten li ber mîkroba rabûne. Medeniyet xerabûne. Û ez viya dibêjim esil xwediyê dinyayê esil xwedî ew in. Ne em in. Em mêvan in. Em mêvan in. Em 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 pê wan re hatin vira. Ew jî ketin canê me. Fayda wan ji me re çêdibe. Fayda wan ji tabiyatê re çêdibe. Aslında ne dijminê me ye. Gelekî wan tabî ê dijminê me jî hene hindik in. Ana mesela tu bajarekî bifikirin, bajarekî nüfusa wî 5 milyon mesela, bajarekî mîna Anqerê mesela mezin. Gelekî însan gora qanûnê hereket dikin, usûla çi yê, usûla toplumê gora wê hereket dikin, durust in, ahlaqê wan baş in û hinkî jî hene mesela xerabî çêdikin, zerarê dide însan. Ana. Ji bo wan zerarê dide însan. Em ji bo wan em bi bajarê gişî em karin bêjin xerab e. Na wala. Em nikarin bê xerab. Nikarin. Dinya mîkrobe jî wisa ye. Yanî gelekî wan dostê me ne. Fayda wan ji tabîatê re ji me re çêdibe. Inkê wan dijman e gerek em wan nas bikin. Em ê çawa gora doktora hereket bikin? Yani, li gorî ilmê, li gorî doktora. Gora rêya ilmê em bimeşin. Yani bi fikir bikin ya jî bi bi tiştê em bibîzin televizyonê de, medyayê de, gazetê de gorayê hereket nekin. Gora ilmê. O temizlik pir tişkî önemli ye. Flora jî Gora temîzligê mere temîzlik hemet bike flora jî xwe muhefaze dike. Ev ya bira em zanibin kî însan bi tenê bê mîkrob nikare yaşamış bibe. Em bi saya mîkroba îro di heyatê de ne. Îro fayda wan ji me re çêdibe. Eger em mîkroba ji dinyayê tamamen rakin wê çaxê em ê jî rabin. Gelek spas dikim mamoste. Sohbetekê gelekî xweş bû. Em bi hatina we gelekî kêfxweş bûn. Mala we ava. Serokê Beşa Mîkrobiyolojiyê yê Zankoya Tibbê yê Zanîngeha Abad Îzzet Baysalê Profesor Doktor Muhammed Güzel Kurtoğlu. Gelek spas dikim mamoste. Mala we Spas ser ve gişa be inşallah. Saet xweş. Stranbêj Mesut Yağmur, saet xweş. Gelek spas. Muzîkjen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saîm Ertem, mala we ava. Bînerên ezîz em îro jî hatin dawiya programa xwe. Hefta were em ê dîsa li vira benda we bin. Xatre we. Li kolanê bajarê Ewropa Li keça Kurd rast hatim bê xwedî digeriyam Bi dilgermî pergî min hat xuya bû li çara serê xwe digeriya. Ê dem go delalê delalê şêrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerê. Ax delalê delalê şêrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerê. Gololo brao em bi ber zilma bayê reş ketin. Îro welatê dûriyê ve derketin weka min bi hezara hene be kar û sermiya li welatê xerîbiyê şermeze ketin. Ê dem go delalê delalê şêrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerê. Ax delalê delalê şêrînê.